Pişikdariya me li welatê Îmarat li Şarîqe em qutabiyên me beşdarî fîstîvalê bîn ku ew jî ji berî şeş heyva me tabloyên zarokên li Rêveberiya Hunerê Grafîk li Zaxo me virê kirin bû bînaliyek hate deynatin li Şarîqe me jî bi rêya înternetê şiya em peywendiyê li gel wan bikîn û me tabloyên qutabiyên me genc û zaroka me virê kirin 60 tablo me virê kirin di 50 ji wana grafîk û 10 ji wana yê elwan û renga bîn. Piştî em çûn hatîn daxwazkirin ku em biçîne pêşangehê li fîstîvalê hazir bîn. Em dema hazir bîn li wêrê hakimê hakimê Şarîqe gel çend sefîreka li wêrê amade bîn bû iftîtaha wê pêşangehê û fîstîvalê. Wextî em çûn hazir bîn me dît hindek êlek hatibîne çêkirin û hindek medalî hatibîne çêkirin ew jî wextî em çûn me dîtî ew êleke û ew medaliye logoyê me li ser hatiye tebekirin. Ber gelek kesan me dît ew êleke wextî me dîtî me zanî me heçku tiştek baş me hatiye kirin û ez çim bêjim qutabiyên me an jî gencê me li vêrê li def me hatiye çêkirin resmê wî hatîne çêkirin ku tiştek başî hatîbû kirinê. Piştî em daxil bîn û em çûne di fîstîvalê de me dît ku xelatên du xelat qutabiyên me yên wergirtîn yek ji wana xelatê dadweriyê wergirt qutabiyê me 13 salî xelatê êkê wergirtiye dadweriyê û gencek ji her Zaxo xelatê êkê wergirtî serhemî ez şêm bêjim li wê fîstîvalê ser li wê bînaliyê ku ya wî derket ya êkê ji aliyê grafîkê ve bi rastî me dît wextî me dîtî gelek keyfa me hat ku me got me tiştek başê teqdîm kirî. 3600 tablo tê de hatibîne pêşandanê û 60 dewlet tê de beşdar bîn wekû em Rêveberiya Hunerê Grafîk nîneratiya Iraqê û Kurdistanê me kir ku em amade bîn li wêrê. Ez Ömer Salah hem emrê min 13 ye ez gelek bi keyfxweş bîm min cayza lijne tehkîm wergirtiya ve jî tabloyê min e bijnevî tabloyê çapkirina serdarî ez gelek keyfxweş im min cayza lijne tehkîm wergirtî. Ez Ehmed Muhammed Saleh wergirê xelatê yekê yê pîşangehê bînaliya Şarîqe û li destpêkê jiyê 17 saliyê ku ji berî 6 sala em me qesta Rêveberiya Hunerê grafîk kir û me re ma fêr bibîn vî hunerî. Li wêrê em fêrî cûrê cûrê karkirina grafîkê û kereste û van tişta. Li wêrê me em fêr bîn ku ser çend cûra kulan ku grafîk kulan e û çap kirine. Ev tiştê yekê me zanî. Piştî hingê ku grafîk ser çi şûlkin ku dar û cûrê plastîk em fêrî vana bîn. Ew demê karî de li wêrê em me xweşiyek diboran ne wekû îcbarî. Me azadane şûlik kir ku mêşkekî vekirî û weve bî sebebê hindê ku diyariyayekê dest xwe ve bînin. Karê min jî. Ku dibêjinê lînograf ji corê lînograf ew jî coreke grafîkê ye û tabloya min jî diyar e ser vî êlekî. Rastî xweşhal bîm ku ez pê hesayim tabloya min ê bîya yekê li ser bînaliyê û ser hindê re tablo bîye logoyê yan jî şîarê pîşangeyê hemiyê ku ser hatiye çapkirin ser Êlekê ser vî êlekê ew jî ku corekê wan cilkan e ku yê folklorê destxweşiyê li mamosta dikin, mamosta Ewnî û mamosta Reşa ku bûne sebebê hindê em van karê baş bikîn û pêvîdar im hemî genc bên seredana vê rêveberiyê bikin.